Bi xêr û xweşî bimînin, bi aramî û selametî û tenduristî bimînin înşellah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we, tenduristiya we baş bî, di cih de bî. Xwedê Teala we ji tenduristiyê kêm nekî înşellah. Guhdarên hêja bernama me ya tenduristiyê îro êşeke wilo ya. Belkî navê wê êşê we nebihîstiye. Ev êş di malbatna de hene, li welatna heye. Bi giranî jî welatê nîzêkî Behra Spî. Navê vê êşê jî kê taya Behrê dibêjinê bi kurdî, bi tirkî dibêjin Akdeniz Ateşi, Akdeniz Ateşi. Bi îngilîsî jî kê navê Famafaya û li gelek heremê Behra Reş heye. Li deverna jê jî li welatna jê jî ev nexweşî tune ye. Mesela Nav kurmanca de heye, nav tirka heye, nav ermeniya de heye. Mesela nav ereba de kêm e, gelkî kêm e. Nav ereba de kêm e. Belê. Di Yehûdiya de jî gelek ev nexweşî heye. Carna jê jî ev nexweşiya hana ji zewaca nîzêk jî çêdibî yanî wextê xwediyê nîzêkî hev bi hev re bizewicin zarokê wan jî vê nexweşiyê mubtela dibin. Belê. Vêca nexweşîke çilo ya ez ê yeko yeko ji we re bêjim. Wextê ku ji ewa zewaca xwediya bî yanî keçmetik, keçxal, keçap, keçxaltîk bî ev bêhtir heye. Belê. Wextê ku ev nexweşiya hana ku tê gotin taya Behra Spî ku bi yekî re hebî bi dê û bava re jî heye. Ku bi yekî re hebî bi malbatê tevî re heye. Aha. Ku bi yekî re hebî bi birayê wî jî here ya ya nexweşîka tova. Yanî genetîka. Yanî genetîka wê na jî 50% ku saxlem bî jî 25% Îhtîmala vê nexweşiyê heye. Ê ku ev nexweşiya ha pê re hebî tenduristîke wî gelekî girîng pê re heye. Belê. Yanî ji hina rejê jî kê ne girîng e û ji hina rejê jî gelekî giran tê. Ji hineka re tê û diçî û hinek jê jî tê gelekî pê dikevin taya germtê wana. Ew ta zûwa bernadî carna bi roja dimênin carna heta 72 saeta jî carna ev ta wa bernadî. Ev ta wa bernadî. Belê. Wextê ku ev nexweşiyana genetîk bî yanî malbatî bî îltîhaba wê na zêde ya ji bonî îltîhabê genetîka wa jî kê xera dibî. Zikê tê zik êşîtî jê re çêdibî. Û kezeba reş û dil jî kê zerarê jê dibînin û movik û damara jî îltîhab çêdibî. Nexweşîke wilo ya muzmin a dewam dikî ê ku pê re hebî carna heta saxi dikişînî. Carna jê jî tedawiya wê na jî kê nîna. Elametê vê nexweşiyê çi ye? Ev taya ger ku navê wê na taya behra spî ya xwe taya spî ya jî taya behrê ya jî taya behrê bi tirkî Akdeniz ateşî dibêjinê. Belê. Elametê vê nexweşiyê di zaroka de ê zarokîtî dest bi dikî. Wextê ku di malbatê de hebî wilo car cara wilo têyê wî têşênî û diçî. Taya wî têyê, zikê wî têşî, roviyê wî têşin wilo qolinç tênê û diçî. Carna 12 saeta heta 72 saeta jî kê êşa wê na berdewam dikî û derbas dibî. Piştî ku nexweşî çû jî kê ê vê nexweşiyê kevî ti şikayeta wî na namênî. Ama piştî çendakî dî te dî dîsa derkete derve. Piştî çendakî dî dîsa derkete derve. Ta taya germ û êş gelekî xwe lê tikî der. Wextê ku nû bi tayê dikevî roja ewilî taya wî gelekî germ e. Heta çi derece jî derdikevî. Piştî roja diduwa êdî ev taya wî na yanî germaya wî, herareta wî na dadikevî. Zikê wî na û ew wilo perdekek li ser zik heye weke zarekê ya. Ew zara zikê wî na îltîhab dibî ji ber wê îltîhabê nexweşî zehmetî ji zikê wî dest pê dikî. Carna heta bi apantîsê jî diçî. Carna heta bi apantîzê jî diçî. Carna heta bi apantîzê jî diçî. Belê. Sînga însan jî têşî, kezeba rejikê ew perda ser kezeba rejikê îltîhab digirî. Belê. Bi vêna re wextê ku yanî ê vê tayê dikevî, wextê bêhna xwe didî û distênî wilo tiştin tê weke tiştina tê de dirabin. A. Pişranê bi demeke dîtiranê perda dil ku dibên weke zarekê, weke perdeke tenike li ser dila ew îltîhab dikî. Ev ê mubtelayê bi vê nexweşiyê nîvê wa bêhtir rewşa wan a wilo ya. Feqet carna jê jî kê pehniya lingê wan a û kabokê wa jî têşin. Movkê wa jî têşin. Di movkê wa da, di va ra da, va dera da wermandin jî kê derdikevî derva. Ev pehnî û kabokê însan wextê ku diwerimin bi wê werimandinê re soratî jî çêdibî. Gelek nexweş jî kê di geleka vana de jî kê ev damarê wana ku dibên eklem. Eklem gelekî têşin. Eklemê wa damarê wana gelekî têşin. Ema carna jê jî kê divegerî bayê. Dibî ba jî weke bakî bi însan re çêdibî ku dibêjin romatîzma. Bi vêna re spondilît derdikevî derva. Bi giranî ev hêla însan, ev navka vala û movikê wî na gelekî têşin. Wextê derbas dibî jî kê ev êşa qorikê wana, êşa navê, êşa qorika vala dewam dikî. Carna jê jî kê textor mecbûr dibin cerrahî mudaxele jî dikin. Belê. Ev nexweşiya hana 10% çermê wana tê guhertin. Rengê çermê wa tê guhertin. Belê. Wextê ku tu destê xwe didî çermê wana jî kê, çermê wana wilo tilha xwe didî devera gotêşî te dî sor bû. Her wekî go damarê wir hatine xitimandin wilo li însanî tê. Belê. Zarokê biçûk wextê bi vê êşê dikevin hêkê wa yanî gunkê wa na jî hêlkê wa jî kê têşin û diwerimin jî kê. Her nexweş nexweşê vê nexweşê bikevî her kes êşa wî qolinca wî jî kê ne wek hevdû ya. Êgo ev êşa hena di malbatî bi wa re hebî, Akdeniz Ateşî ku dibêjin taya behrê we yaxud taya spî ya jî taya behra spî ûn çi navî lê tênin bênin a. Hîç ta şişkî nîne anîden ji xafil da te dî bi însanî girt û însan perîşan kir. Belê. Carna mesele piştî du hefta tê însan. Carna piştî sê heyva. Temamê va tişta jî kê ev elametê ku me gotin jî hemû ne bi hevdû re ne. Yeko yeko jî çêdibin. Ema di vê nexweşiyê de taya germ û qolinc elametê vê nexweşiyê. Yanî wextê qolinc jî bibî û taya germ werî demekî pê re çi heye? Taya spî heye. Wê yaxud taya behra spî ya jî taya behrê pê re heye. Belê. Ji bonî ev nexweşiya teşxîsa wê bê kirin di tibê de tektîk tune ye. Yanî zû bi zû nayê tesbîtkirin. Bes textor li gorî şikayeta nexweşî texmîn dikî. Yanî ev tiştê ku me gotin ku pê re ta hebî dilê wî ew bibî û germ bibî û serê 10 roja carekê werî, serê heyvê carekê werî demekî nexweşiya wî ya taya spî ya. Belê. Wextê ku ev nexweşiya hana dewam bikî amîlodîs ew jî kê curekî vê nexweşiyê ye riskê wê na riska wê meterêsiya wê na giran e. Wextê ku em Amîloîdoz pê re hebî, amîlod, bedena wî protînê çêdikî. Ku protîn çêkir wê çi bî? Wê gurçikê wî na wê di gurçika ve derkevî. Gurçikê wî wê zerar bin û gurçikê wî na êdî tam naxebitin. Divê ca wê bi derdê gurçikê kevî. Guhdarên hêja ji bonî ku serê we zêde tevlî hevdû nebî ez zêde dûvdirêj nakim. Berdewama wê na Xwedê nesîb bikî hebikî mijara wê na ne zêde ya ez sibeh jî ez ê berdewam bikim. Dayê bi xêr û xweşî bimênin. Xwedê Teala tenduristiyê bidî we. Xwedê we ji tenduristiyê kêm nekî înşellah.